Li Diyarbekirê befir dereng barî û bandorek zêde li jiyana rojane kir. Befir bû sedem ku rêwerin girtin û qezayên trafîkê ro bidin. Li gorî daneyên ji aliyê şaredariya bajarê mezina Diyarbekir ve hatî parvekirin, di nava rojekê de li Diyarbekir 27 qezayên trafîkê rûdan. Li otogaran jî ji ber berfê gelek geşt hatin rawestandin û di encamê de jî rêwî di otogaran deman. Toplam 3 gündür falan yoldayım yani. Ev sê rojin ez di rêda me. Ez ji Hewlêrê têm. Di rêda jî hinek mabû em qeza bikin. Şeva derbas bûyî li vê derê raketim. Ez ê biçim Bûrsayê. Heta Bûrsayê 20 dem ji mêre. Di rêda jî befir heye. Em di nava metersiyê da ne. Saat 10.30'da dediler bize otobüs. Jimara gotin otobüs deho nîva radibe. Lê waya bû 11 hîn jî ranebûye. Em nizanin em ê kîngê derkevin rê. Gorana firma gor rêvekiriye. Diçine İzmir'e yolcuya me. Elbistan'a gidiyoruz. Ez ji Diyarbekir diçim Elbistanê. Rê de jî befir heye. Rêya Elazîzê de befir gelek e. Ez hinekî ditirsim ji qezayan. Di nava du rojan de du otobêsên rêwiyan ên Diyarbekir qeza kirin û 64 kes birîndar bûn û 8 kesan jî jiyana xwe ji dest dan. Berpirsên kompaniyên geştê didin zanîn ku sedema serekeya qezayan qerîsek e ku otobês nikarin bisekinin û qeza dikin û eger rewş wisa bidome dê bêhtir geşt werin betalkirin. Seferê xwe me qey iptal nekir. Erebe pir berfe ye. Yetkililere seslenmiştim yani çend roydunê jî mektebê tatil bikin pir baş e. Yani rêda buzama muzamayê vatandaşê me bira nemirin. Qaza nebe şoförê me yolcî yani Xwedê yardımcî wan be wanê qaza jî kirine. Xwedê sabir bide wan. Ev yam dixwazin başqa tişkîlînê em naxwazin yani okul bira yekî din jî tatil be heta rêve dibin. Şeşê sibat tê batlaneya pazdaroşa dibistanan bi dawî dibe û ji ber vê yekê jî tê pêşbînî kirin ku hatçûneke zêde navbera bajaran de çêbe û rayedar jî bang dikin ku ajokar bila baldartir bin û bergiriyê xwe bistînin. Mahir Yüksel, Kurdistan 24, Diyarbekir.